Piştî konserên Aynur Doğan, Delil Dilanar û Xêro Abbas vê carê du hunermendên birayê hev, Metin û Kemal Kahraman ku weka yek ji stûnên nûnertiya muzîka Zazakî tên nasîn li Diyarbekirê konser li darxistin. Hunermendên Kurd bi muzîkên zaravayên Kurdî, Zazakî û Kurmancî û bi Tirkî şeveke bi muzîkê pêşkêşî beşdara kirin. Piştî konserê hunermendê Kurd Kemal Kahraman, balêkişand ku li Tirkiyê gelek pirsgirêk li hev zêde bûne û civak di rewşeka nearamda derbas dibe. Kemal Kahraman dazanî ku ew jî dixwazin bi muzîkê ewrên tarî belav bikin û dem û serdemên xweştir peyda bikin. Zaf devrede zoru, hav vişteriyor ki maneşkime zavderinde konserini xubikirme. Yani zaf vaktidir zulüm karu hen vajime. Herçi tometo ama önceki ezbanki müzik yani hayat insanda zaf çiğde mühimo yema pörne roe maderbetino roe ma müzik rakene wes koç bana bu ma müzik önceki devam keme tabi xora satabi nekimi va gösterim ama teyna caniye verdane. Beşdarên konsera li Diyarbekirê jî kelecanî û kêfxweşiya xweş konserê û beşdariya konserê ragihandin. Masum Koruyucu bi hevalên xwe re û Ordan Baran jî bi hevjînê xwe re hatine konsera Metin Kemal Kahraman. Biz zarokatiya xwe de vê dahetanê niha me wî godar kiriye lê cara yekemîn car didiya cara sê em Metin Kemal Kahraman godar kirin yani li ser sahnê. Her carê jî weke ku cara yekemîn be bi rastî wisa hêstekî xweş dide me re wisa heyecanekî wisa ew kêfxweşekî wisa me re dibe bi rastî her timjî wisa kêfekî didin me re yani car bi car wisa konserî çêdibê li Amedê em diçinê mutlaka yani. Em zû de li bendawan bûn, em zaf ji wan hez dikin, ana kêfxweşin, em ji bo wan hatin wê derê. Metin û Kemal Kahraman xwestibûn rêza konserê xwe di hevdê Gulanê de ji mûşê bidin dest pê kirin. Lê ji ber parêzgariya mûşê konserê qedexe kirbû hatbû betal kirin. Metin û Kemal Kahraman dê 27 Gulanê de li Mêrsînê, di 28 Gulanê de jî li Edeneyê konser bidin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.